روژا پێنجشەمê rêxistina tenduristiya cîhanî WHO bankeke leskîn kir got 257 milyon û 600 hezar dolar ji bo peydakirina pêdiviyên tenduristî û saxlemiyê li Sûriyê pêwîst dike. Li gorî WHO li Sûriyê û Bakur û Jilatê Sûriyê rêjeya vaksînkirinê di rêza herî nizm de ye li ser asta cîhanê. Derbarî vî mijarê de hevserokê desteya tenduristiyê li Bakur û Jilatê Sûriyê Tektor Ciwan Mustafa ji bo dengê Amerîka got heya niha tenê 60,000 vaksîn gihiştine herêmên rêveberiya Xweser li Sûriyayê. Niha giştî vaksîna ku derbasî herêmê wî hejmareke pir kêm derbas bûye. Nêzîkarî bêjî 60,000 vaksîn derbasî herêmê bûye. Kesên got vaksîn jî birine nêzî 45 heya 50,000 kesî got vaksîn birine. Serasta giştî Bakur û Jilatê Sûriyê hejmareke pir kêm e, nisbeke pir kêm e ve jî birêzgirêke ji bonî wek çêbûna menaet li dijî vîrusa korona birêzgirêke pir mezin e. Hemî hewldanê me WHO got hejmareke pir mezin derbas kir û li ser coğrafiyeke pir ferewerê belav kirin. Rastî ew hewldan hîne bi ser neketine. Birêz Mustafa di berdewamiya axaftina xwe de tekez kir got dê ew di sala nû de hemû hewledanên xwe bi WHO re bikin da ku karibin pêdiviyên herêmê duwarê tenduristiyê de cî bi cî bikin û bi taybetî duwarê vaksînan de. Em hewldanê me hene got 22 de vaksîn bi rengî feretir werê belav kirin. Seranserê coğrafiya Bakur û Jilatê Sûriyê werê belav kirin. Pir herêm hene ê got vaksîn nagiye wanekî. Ji bo ya jî divê hewldanê de WHO re karibê diriya munezematên duwarî re kesên ku ser erdê kar dikin diriya wan re vaksîn derbas bê ne diriyên rejîm û êdira derbas bê. Li gorî WHO 12 milyon û 200 hezar Sûrî pêdiviyên wan bi alîkariyê tenduristiyê heye. Li gorî desteya tenduristiyê sala borî 2021 saleke tije astengî bûn di milê tenduristiyê de nexasim got girtina dergehê Tirkoçerê bandoreke li ser rewşa mirovî bi awayekî giştî kir. Cîgera desteya tenduristiyê li herêma Cezîrê Bêrîvan derwîj dibêje sala derbasbûyî saleke tije astengî bûn. سال 2021 سالك زحمتي بسر قطاعي الصحي تايبت مع تايبت قرتنا معابرة تأثير جيل في القطاع الصحي كر سال 2021 حفتي وشار حزار مسحة وصد وشيستويك هاتي كشاندن طبعا فيدا ده قالك زحمتي هاتن كشاندن درباري طوارئ ديجي ودرباري وكي ديجي بقطاع الصحة بشكل عام اللي بالي يعني دماغها بيتر امكار بيجن مركزها PCR هاد قرتن اللي بالي في مهاداوي ديسا هاد شغلاندن وكتيه دوري ديسا وقبري يعني بكاري خبرات بمركزها PCR. Hêjaya gotinê got aliyên saxlemiyê li herêmên rêveberiya Xweser li Sûriyê heya dema amedekirina vê raporê nizanin gocûreya vîrusa korona ya bi navê Omîkron derbasî herêmê bûye an na. Li gorî daneyên desteya saxlemiyê li Bakur û Jilatê Sûriyê heya dîroka heftê vê mehê pêketin koronayê gihiştine 37,245 kesî. Ji wê hejmarê 1512 kes mirin her wisa 10,515 kes saxlem bûne. Zana Umer dengê Amerîka Qamişlo.